Xwendekarê min ê hêja, em waneya xwe yî beklorya berdewam bikin beşa min î şeşa. Em gihan rewşa dora stekan. Li vir xwendekar in. Me got rastek timî bi tîreke rastinhevî pê re girêdayî. Ji ber vê yekê dema U yek rastinhevî U di do bê, wê demê her du rastekê me jî rastinhev in. Dema U yek heftîk bê bi U di do re, wê demê D yek jî D du heftîk in bi hev re. Dema ku U yek ne xêzkî girêdayî bê bi U di do re, wê demê D yek û D di do hevbirîn in. Li gorî hevkêşeyên cem me wek ku me nas kirin me U wana derdixin hûn va çîkê xwe li serê kar tênin. Em werin goşeya di navbera du rastekan de. Dema berê me goşeya di navbera du teqaleyan de bir. Îro goşeya di navbera du rastekan de. Di ya teqaleyê de me sayn pêk anîbû. Di vir de kosayn têta yeksanî. Nirxê mutleq ji yek hevdanî U di dora belavî dirêjahiya yek hevdanî dirêjahiya tîra duya. Mînak, ez li vê rastekê me zênim da yek, ez U jê derxim. Qatên lambda. Li vir U yek. Negatîf do. Lambda li vir nîne sifra do. Negatîf di do. Sifir di do. Negatîf do, sifir di do. U di do. Sifir, sê, negatîf sê. Sifir, sê, negatîf sê. Kosayn têta yeksanî. Em zagona xwe pêk bênin. U yek hevdanî U di do bû negatîf do hevdanî sifir, sifir. Sifir hevdanî siya ma sifir û do hevdanî negatîf sê bû negatîf şeş. Dirêjahiya U yek bû çar komî sifir komî çar vir sifir komî neh komî neh yeksanî. Ev dimêne şeş, ev dimêne koka heşt, ev koka 18. Em werin va koka kurt bikin. Şeş, heşt, çar hevdanî diwa ango bû do koka di diwa û 18 neh hevdanî diwa bû sê koka siya. Na belavkirin cem me çêbû. Kurtkirin do sê bû yek belavî bibirin 18 me got neh hevdanî do bû sê koka di duwa. Ma cemal parê yek ma û koka duwa hevdanî koka duwa bû yek û em zanin yek belavî duwa kosaynê 60 pileyî ye. Ango navbera da yek da di do goşeya di navbera wa de yeksanî têta yeksanî 60 pileyî. Em werin dûrahiya xalekê ji rastekê. Eger rastekek U da cem hebe biguherin xalek ji derveyî wê ye. X yek, X, X yek, Y yek, Z yek. Em dixwazin dûrahiya vê xalê ji vê rastekê nas bikin. Eger me navê danî le. Li vir zagon çi ji min dibêje? Pêwîstiyek me bi xalekê diyarî ji vê rastekê heye. Eger em bêjin M sıfır. X 0, Y 0, Z 0. Zagon ji mir dibêje L yeksanî dirêjahiya M 0 M biguherim nirxê mutlaq. Ji hevdana tîrî re ji her du tîrên me re M 0 M û U belavî dirêjahiya U. Ev dûrahiya di navbera xalekê û rastekekê de. Mînak De ev hevkêşeyên wê ne yê navincî x yeksanî nêgatîv sê komî sê y lambda y yeksanî nêgatîv do komî do lambda z yeksanî heşt derxistinî do lambda gorî go lambda Hejmarek rast e. Dibe dûrahiya me sifir. Dûrahiya me sifir. Yek, du, sê ji da bibîne. Çara. Eger em bêjin ev rasteka me ye de. M sıfır xaleke ji derve ye. Yek, du, sê em vê dûrahiyê dixwazin. Min vê danîbû la. Vir pêwistiya me bi xaleke naskirî heye. Xwendekarno ji ber M sıfır, M vir M sıfır tu pirsgirêk nîne. Ev tev tîp in. Em gorî xwe va tîpa deynin. Tu pirsgirêk nîne. Em karin vê deynin de jî em karin deynin ha tîpa ku em dixwazin lê di mînakê de wilo dane me. Xalek diyar ji dejmer divê em werin vir gorî waneyê me çi me got çi nirxî bidin lambda xalekê ji vê rastekê didin. Eger me hilbijart lambda nirxek sifir jê re. Wê demê dimêne cem nêgatîv sê û nêgatîv do û heşt ev me xalek ji rasteka de ye. Li gorî zagona cem e M sifir M ji min pêwîst e. M sifir M dibe yek bi nêgatîv sê re bû çar ev jî bû çar ev bû nêgatîv pênc. Û cem U jî lazim e. U qatên lambda ye sê di do nêgatîv do. Hevdana tîrî di navbera wa de ji mir divê. Hevdana tîrî di navbera U û M sıfır M de. I J K Birêzkirina me daxin yê U cem me sê do nêgatîv do. Yê M sıfır M çar çar nêgatîv pênc. Li vir I J K. Em werin encamê xwe derxin. Yê I dibe nêgatîv deh komî heşt dimenê nêgatîv dido. Yê J dimenê nêgatîv pazdeh komî heşt bû nêgatîv heft û berê jî nêgatîvek li vir e bû pozîtîv heft. Û yê K bû duwazdeh derxistinî heşt pozîtîv çar. Dirêjahiya wê Di bin kokê de çar komî 49 komî 16 yeksanî 69 di bin kokê de. Em werin dirêjahiya U jî di bin kokê de 9 komî 4 komî 4 bû koka 17. Li vir niha ez karim nû re werim dirêjahiyê derxim yeksanî li gorî zagonê dirêjahiya vê ew mir derket koka 69 belavî koka 17 êdî em kurt bikin. Xwendekarno vî awayî em giyan dawiya pirtûka bekalorya em bi hêvî me we jê sûd girtibe hûn jî ser xwe bixebtin hîndarîn tê de hene hûn ser we lîkolîn bikin û serkeftin ji bo we. Were bo mamoste Kenan. Saeta we xweş.